دینێڕینن ئەم خۆدی پرۆژەینە پرۆژەیەمەیە براتیا گەلا و ڕێڤەبەریا خۆسەر یا vê herêmê û her kes li bin sîwanekî demokrat da her kes ihtirama a behweriyayek û do bike û daxwaza a mafê ê xwe bike û hirmet li behweriyayek û do bigire her kes kare li bin vê hejmendiyê de li bin vê felsefê de li bin vê siyasetê de îro li vê derê xwe bi rêve bibe eger hejmendiyeke wisa zanisteke wisa li vê derê bête avakirin wê istiqrar çêbê ji ber wê wekî rêveberiya xweser projeya me ya ku ev 6 salan pêk tînin û sala 2021 de em ê li ser misûgirkirina vê kar bikin ew e ku ev rêveberiya xweser hemû welatiyê şingalê de heyîn bi hemû rengên xwe bi hemû olên xwe cihê xwe tî de bigirin û her kes rêveberiya xwe tî de bibîne ji bo em karibin di vê derê bi rastî jî bi rengekî serfiraz jiyan bikin kî bê bila bibe bixwazibe bê îradeya xwe û silteya xwe li ser şeeb yan jî li ser milletê vê derê biferidîne bila qusûrê efka wê ew bernamecê wî neçe sera telbêt kin ku xîtayekî qanûnî çê bibe û xîtayekî heqûqî hebe û tensîqekî müşterek li nêva saziyên me yên ewlekarî û nêva saziyên wan ên ewlekarî de hebe ama heqûqekî van saziya bi gel jî re hebe heqûqekî van saziya bi meclisên demokratîk jî re hebe ji ber karibin pêk re meşakilên îctimaî yên civakî çêdibin hel bikin hetanekî melefê emna daxilî nekeve destê xortên me de nekeve destê ciwanên êzidî de em ê nikaribin li daxil de rehet bibin ew ê rojane li ser malbatên me agahiyên istixbaratî derînin wê her şêv midahime avîjne ser malekê û li silaha gerîn û seytera de es'acê ji milletê me re çêkin ji ber wê daxwazê ku em ji wan dikin li ser mesela asayişê bi vî şiklî ye